Eve amadekariyên xirvebûna pêşmergehên dêrîn in li berdem liqa Dihûkî ya Komela Pêşmergehên Dêrîn li dûr gîrûbûna mûçên wan. Corê yê wezoreta hemîyo yê wergirtîne ji to me yê teyvo sê wergirtin me yê teyvo du ne wergirtîne. Ev rûke me li ber em biçîn wekî muhafizatê dî li ber derê muhafizê nerozîbînê xwe diyar keyn. Bo jî paş çavim pê me tê nedîmayî ki sê heyva çar heyva mûçek eva çend eva heşt hefte maaş ne ratim nade me. Jêr dirîşmê nanê xelkî nebirin, destê gendelkar û diza bibirin. Pêşmergên dêrîn di rêpîvanê de ne bû berdem avahiyê parêzgeha Dihûkê. Bo hindê li wêrê beyannama xwe ya nerazîbûnê radestî îdareya parêzgeha Dihûkê bikin. Lê berî ku bigihine di nava avahiyê parêzgeha Dihûkê de ji layê hêzên polîsan ve rêgirî lê hate kirin. Çend polîs yê tîna di rêka me de yanî hez ken nûke ew hez ken tundûtîjî çêbibît. Çimkî bo çî? Tundûtîjî bo wan fayde ye. Dê bêjin berê xwe bidenê xelkê me, pêşmergên me mistewaya ev e ye. Lê em lê em çi cara dijî gelê xwe nerawestane û em dijî gelê xwe narawestîn. Dîvda beyannama pêşmergehên dêrîn hate xandin û ji bal cêgirê parêzgarê Dihûkê ve hate wergirtin û got, wê bigehînine civata wezîrên Herêma Kurdistanê. Lîsta navên pêşmergehên xanenişîn bête cudakirin ji xanenişînên dî. Du. Paşekewt nekirina mûçê wan. Sê. Direng nehêlana mûçey و heyvane li gel Wezareta Pêşmergeyî bihête dan. Ya me pê çê bît, ewa me pê çê bît, em dê vê beyannama hewa bilind keyne heta digihîte Encûmenî Wezîran û dîvçûnê jî bête kirin. Xwe serşorî ne bes e. Xirvebûna pêşmergehên dêrîn li Dihûkê bi dawî hat, bêyî ku wek pêwîst beyannama xwe gehandibît û bersiva wan hatbîte dan. Ew dibêjin li demê necibicêkirina daxwaziyên wan, ew dê di berdewam bin di nerazîbûnê de bi helwêstên cuda. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.